عقلي برخوش وغزالي نكارم بيت نكارم نكارم بيت نكارم تنبيني تارمارم تنبيني Pervin Hüseyni Roj baş sabah xeyr temaşavan necam bxeyratın ber ekranên TRT Kurdiye dawiya hefte bi dengekî xweş bi enerjiyeke xweş me dest pêkir em bêjin inşallah me jî nav bernameya xwe de hîn bêtir enerjiyeke xweş bidin ve îro me mijareke xweş biaxivin em ê behsa xweşikbûnê xemlê bikin em ê behsa jina bikin bi taybetî lê ne tenê jin helbet em ê behsa estetîkê bikin estetik ji bo jina ji bo mêra ji bo me hemiya hewce lê gelo em şaşiyeke çawa dikin tenê em ji bo xweşikbûnê vê yekê dikin na ji bo tenduristiyê cemê bikin em ê dema xwedêneke şewat pêk tiştekî em bêjin ji dayikbûnê ve çê dibe carna carna mixabin divê ji mecburî em vê îşî bikin em ê behsa vê estetîkê bikin ji aliyê tenduristiyê ve divê em çawa bikin em li ku derê bikin cên baş ên xerab mamoste an jî pisporên çawa divê em hilbijêrin yek bi yek em ê vana ji pisporê xwe bipirsin helbet wekî her car parçeyekî bernameya me jî winin temaşevanê me yê hêja bi pirsê xwe wînê bernameya me hîn baştir û xweştir bikin ji ber vêkê 0506 657 53 62 pirsekon bixwazin bipirsin an jî tiştekî hûn merak dikin silavê xwe ku hûn bişînin ez ê jî ji were hem bixwînim hem pirsê we ji mamoste û pisporê me bipirsim em ê behsa estetika dayikbûnê jî bikin piştî dayikê me em bêjin êdî zarokê wan çê dibin êdî zikê wan de qelşandin çê dibin rehb çê dibin newsa dibê rehbal zikê me daye an got em bêjin li wir em dixwazin estetikeke xweşikbûnekê bikin dewra em her tim dibêjin tiştên xweşik ji bo me ji bo gelekî hêjan lê aliyê tenduristiyê cemê bipirsin em ê îro mijara me li ser vê nav bisekinin ez mêvanê xwe bidim nasandin hûn jî peyamê xwe ji birin bişênin elbette zê wana bixwînim lê bixêratinekê bidim mêvanê xwe ji bo muzîkçiyên me ez gelek spas dikim mala ava Pervin Hüseyni deng ji bo dengê te ji bo strana te gelek spas mala te ava Ali Ekber Ergün tu bixêratî serçavat hatî û Alican Koçer destê we saxbê mala ava em bêjin mêvanê min ên hêja em wa bidin nasandin Doktor Mehmet Özdemir cerrahê estetik û plastikê tu bixêratî serçava hatî Selamet serçava Serçav neşin mamostem hinek ve nas bikin em bêjin kawun ji ku derê hatine îro me behsa xweşikbûnê bikin hûn ê çi qasî me xweşik bikin bernameya me hûn ê çi qas xweş bikin em ê wana bipirsin em wê nas bikin pêşî de silav û rêz ji hemû temaşemanên me re ez û doktor berat em ji Stenbolê tên em Stenbolê pevre dixebitin ez hinekê behsa xwe bikim elbet ez di sala 1990 de li nisêbînê ji dayîk bûm me dibistana xwe ya ewil li nisêbînê qedand şûn re me li Sêrtê 4 sal lîsa xwend xeyre çûm Stenbolê me fakûlteya tibbê me Stenbolê zanîngeha Stenbolê qediyand ji xwe min û berat me li hevdû li Stenbolê nas kir li Cerrahpaşa beşa İngilîzî de me pevre tib xwend ji hingê pê de em hem hevalî hevdû ne hem hev de dixebitin piştî fakûlteya tibbê jî ez çûm Almanya salekî li Almanya mam me cerrahiya ortopedî salekê wê de çê kir ez û ramam lê mixabin kêfam ji Almanya re nehat bêriya welatî kir ez viriyam em nebêjin mixabin wê demê hep tiştekî xweş e lewra kesê ku diçe piranî nava gerin lê kesên zana û hêja ji welatê me re hewce ne newsa rast e yani me xwest ez li welat bixebitim
از وگریان ترکیه از چوم آمده جراحی پلاستیک ملورا قداند از 5 سال و نیوال آمده خبتیم و نهاجم استانبول نه از دکتر برات ام پرورد خبتن ام پرانی عملیات ما استاتیکن لوکی دیجی ام عملیات دیجی دیکن من رکونسترکتیو شخنا برنامه دمی و همیان جو بله بپرسن باشه اون هم بونه هفکار هم جی بونه ری هوالی هفدو هم مسابقشن همون به هفره دخابتن هم جیون به هفره جبه زوه جی خونده کاریه و دخابتن جی هم بجن دکتر کادیر برات اویور او جی جراحی استتیکو پلاستیکه اون جی بخیراتن سرچاوهاتن مامسته ام وجی ناس بکن هنکی مامسته بچک بحثا وکرلی ام هنکی بهرگلی بحثا بکن طبعا گلک سپاس جوای میوانتی ام پر کیف خوش بون نامن دکتر کادیر برات اویور از آمدمه شخا 2004 دا دیاربکر آنادolu Lisesi از قداند کردم پشتاوی از جرا پاشا زاننگاه جرا باشه جرا پاشا تفاکتسی از چون ویدا ام دکتر مهمت بهودو ام ناس کرن ام بهورا حوالتی کرن و ام ایده ما بو ام هرن edin bun matbatek yurt dışı yarın yani bıkaptın re doktor Mehmet bu Almanya re men bu Amerika az şu Amerika hep şu Almanya ve nurje ve qatiyan piştavi am behevra am bezevren vegerian az Amerika'da de salmam University of California salkimam jibona estetik plastik cerrahi Boston'ı salki kadant پشتاوی از شوم بلاروس از پلاستیک جراحی قداند آلمانی دکتر محمد انگلیزی بی پر باشه از روسی انگلیزی دخبتم زمانی وجه yani بیانی aracı دخبتن نفسا زمان جبونا yani فهم کرن نخش پر لازمه yani هم گره فهم کن چه دخوازن چه نخوازن پشتاوی امکار تداوی که راست جبو کن بدن ام جبو توریسما بجن تندرستی جی گلکی باشه مدنا برنامه ده بحثم بکن هم ری حوالی هفنون هم هفکاری هفدون جی هلبت از باورد کم ون گلکی جی پرورده که باش دیدیه ونه آگاهین هجا بدن دکان بنرن دنا برنامه آمده می بحثا چه بکن نور حوالی ما جمره وسا آماده کرنه گلودنا برنامه دویچه به مگوتون جی کارم پیام خوشمر بشینن ام ایرول سر اری ام بحث استتیک دکن ne aliye tenduristiye bu taybet yemeği serbest sekinin muhabbetin av civake de şavat çedibin sakat bun çedibin gelek tişten usalji çedibin jiber ve gece gelo çava u kijan pspor adı vem helbejer emet serban hörgülü aji bir sekinin kabinerin hevaleme çama da kirne mi ben davani İnsan ji zamanên berî û heta niha her tim ji bo xweşikbûn û bêqusûriyê hewl dide. Îro însan hem ji bo daxwazên xwe, hem jî ji bo nêrîna civakê zêdetir giringiyê dide estetîkê. Ji bo vê jî estetîk bi tenê ne ji bo bedena mirovan, ji bo psikolojiya însanan kêmasiyek e. Ji bo van sedaman cerrahiya plastik piskirêkên însanan û fonksiyonel çareser dike û kalîteya jiyana wan baştir dike. Cerrahiya estetik beşeke tibbê ya pisporiyê ye. Ji tedaviya şewatan heta tedaviya nexweşiyên pitikan û estetīkariyên însanan di gelek waran de xizmetê dide. Cerrahiya plastik bi tenê ji bo estetîkê tê kirin yan na. Giringiya cerrahiya plastik çi ye? Ameliyatên estetîkê kengî tên kirin. Hişmendiya xweşikî ya civakê tesîreke çawa li ameliyatên estetîkê dike. Farqên estetîka şexsî û estetîka mecbûrî çi ne? Ji bo ameliyatên estetîkê sînorê emrê heye yan na. Gelo ameliyatên estetîkê lüksün an mecbûrî ne. Gelo medyaya civakî û çanda popüler tesîr li ameliyatên estetîkê dike. Di cerrahiya plastik de herî zêde kîjan ameliyat têne kirin. Di tedaviya şewatan de giringiya cerrahiya plastik çi ye? Di tedaviya şewatan de giringiya müdaxeleya bilêz çi ye? Tedaviya nexweşiyên pitikan ên cerrahiya plastik divê kengî bên kirin. Ji bo ameliyatên estetîkê piştgiriya psikolojik lazim e an na. Piştî ameliyatên estetîkê piskirêkên çawa çêdibin. Teknolojî piştgiriyeke çawa dide cerrahiya plastik.
Li Tirkiye cerrahiya plastik çi qasî pêşveçûye? Cerrahiya plastik tesîreke çawa li turizma tenduristiyê dike. Li welatê me herî zêde kîjan ameliyatên estetîkê têne kirin? Tirkiye di naqilkirina rû de li dinyayê di rêza çendan de ye. Bersivên van pirsan û agahiyên din, tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê wê bêne ser ekranê we. Dawiya heftê dest pê dike. بله او قاسم دبیجن می بحث استتیک بکن نگلو استتیک چیه پیواوت چه معنی هر تم ام بحث خوشکیت کن نای معنا خوشکیت تری ما بحث تندرستی جیگر جاناج بو تندرستی افتش توجنه می بحث وانا بکن از و ندم سکنانده نزی بر خوب دم مامسته خو همشری منی مامسته بدستورات از بر خوب دم مامسته برات ام جیب پرسن از باور من خو عقیدین و جمالین نه ای باش مامسته جاره کدی بخیراتی او قاسم گفت استتیک هر کس ادی دناو جواکی جگلی که بر بلاویه تدیگه که دبیزه استتیک بکیم یعنی استتیک کریه لگلو استتیک چیه مامسته پیوا استتیک انگو پلاستیک جراحی دبیجن راست تی چه معنی تتکارج مرا صاحب ناوی پلاستیک یونانی ته پلاستیک نودا چکرنه تشکی خراد به یا دا آوا خودید به نودا چکرن یعنی ام دیسا چدیکن وقتا بره یا دا وقتا نو استتیک شی estetik vinkarın estetik her cibi benim. Ben evi liverji vinkarın mezekin bejin eviya estetike ne estetike estetik tişki jiboy çava hoş hoş koyadı be eviya estetik degişti be estetik her jar her des sal her sal ki her evi zindiye estetik evi kare degiş be estetik ne ama bu ne be yek ana estetik tişkane yani estetik de peyva estetik em bejin doxda xoşkayı teni nahawine ne yani vaqot tiştaş çavar xoş xuyadı ki ne teni ser insana em bejin stüdyoji dibe ko estetik çiçekaji dervaji bergam de bejin bila estetik benemsa her tiş vinkarin estetik binin çi çaveda xoş dibine vinkarin çava estetik birinin. بله ما مستوی سنکی جی برای خوب دم همشری خواهم بیشن دکتر مهمت özdemir ما مستوی مر بحث استتیک کرد دی تندرستیه ده دمام ده بیشن استتیک هر تم جنوب آوا کردن ما مستوی گفت پرانی دناب جواکی دچی evnaki geleki berbela bu yele jali tenduristiye ben karın çavali binin brasti de ev kesi ku biçek aciz bu xwaze poze xo çeke ceki di çeke de estetik bik yani tenduristiye ve çıkası giringe یا راستی بشه پلاستیک پرفره جه شوات دست بیده که حتی پرچاندن چه استتیک هیه اف کسی نگو لیوی و پدوی و شقتاندی اونا تن تعمیر دیکرن یعنی پلاستیک جراحی موکاره جده آلیا و لبنره آلیکک فونکسیونله و آلیکک جی استتیکه آلی فونکسیونل چیه مثلا اونا مونیکا به اونا کیفیت چکرن اونا آلیکی جی مجبوریه مثلا کسی گو پیسیری وان سنگی وان پرمازن بن اونا اشین وان چه دبن گازن وان چه دبن و چاخی دخوازن سنگین خوا بچوک بکن مونیکا بیجه evna ji keyfiyete çekin evna tenduristiye ve ki anje kesin dışavutun tiliyo desteyo biyo dışavutun tam nikarin ve ken hareket kemasite de çedibin evna dve jali kek plastik cerrah ve ben tedavi kirin evna jine estetike anje mesela rinoplasti ameliyata poza هنکس نفس نکارم بستینن اونا خوازن نفس بهنا خواه کن اونا جی فونکسیونل نوان تلوا و طبی آلی که جی استتیکه گو کسی لاشی خواه ده جی دور که حزنه که آنجی جان حقیقتا تشتن خوشی ناین خویا کرن یعنی پوزی هنکا پرمزنن آنجی پشتی دوجانی حمله زکیوا داد حلن لاشیوا داد حلن چما چن دجی عینه
xwe başî nakin Rast. dixwazin ew der rasttir bibin ev jî dibe estetik yani tabii ma hewcedeki herkes estetik bibe na got tiştekî ji xwe rind be hewceneke divê mo çêtir em o destê xwe nadî Neyse yani betir amaliye tenduristiye binerin ve Rast. neyse yani emena bir fikrim paşi hoşikayi binin berçava bigor axafına ve tabii go tendurustiye de jali tendustriye de psikerek hebe peşi de ve ew beçareser kirin wekî de adi. yadî Ne? Paşam lê gotişta xwe xweşik be xwe rind be çêtir e modestê xwe nediye jali tabii natürel her zaman çêtir e neyse yekşi divem bir pasporin zanara neyse mamusta edil her deri paspor hene her der çediki dedi çe yani dervet ledneril her deri denivise bevelte çekirin nazanım çe botoks te çekirin edil kuaföralar deri ev iştene çekirin paspor evi işi giringen neyse mamusta yani divem kese zana bibinin. rast e yani ji xwe herkesin divê nikar be çêke divê destûra we hebe Wezîrê Tenduristiyê vat şola kontrol dike derfetê nade herkesî got vatiştan çêkin lê bixabin gelek ses çê dikin yani ez nawa jî tune ve çê dikin û zararê didin mirovan lîvê waxra dikin porê çênin gerek psikerek çê dibin bewsa çaxê miro ji bo tiştek estetik biryar da divê baş lêkolîn çêke û kesek diva şolan de bi destûr divê herincem wana. Beri mamusta başa me ser hurgiliyan paşa zeyek bek bepirsim. Ez mamusta xwe me gotam me basa estetika dayık bune jî bikin. Demam dibêjin estetika dayık bune divê çi were bîra me mamusta me jî bipirsin. estetika dayıkbûnê piştê dayıkbûnê vücut zarar dimîne çawa zarar dimîne zarok berzikê jina da peyda dibe heta nehmeya giran dibe heta 10 kilo jî kare hemû hebe hemû dokum piştavî evê adeleyê merov dibe heta kem dibe yani pişta wî Qals dibe zayıf dibe neyse. zayıf dibe carekî di car sê car çar car nagire piştê sê cara qe nagire pişta wî evê kînga şîv dixwin zîkevan mazin dibin nikarin kilo bidin î ji bona wî estiyê we jî estî zik jî peyda dibe pisîr jî dikeve zarok heta Şîr ve şîr dixwe tabii şîr ve tabii dixwe keneke ew tesir dike. Lama wî tesir dike pişta wî evê em dikarin bejin İngilîzî deformity deform dibe yani ne dibe bek berê pişta wî anî meze dikin aynê dibêjin ez nawabim ez dixwazim Deruniye jî xerat ke neyse mamusta deruniye jina jî tabii. em piçek betir ji mêra divê Tabii, mijarê tabii, dixelsin. em dibêjin dayê em nizanin dayê çê dît heta bit dayê biba Rast. yani dayikatî tişkî pir zehmet e ne Rast. piştê rojbûn pêr rojbûn jî ev ê pir zehmet e yani em her ro dibînin emeliyatê ve dikin em zik dibînin adale dibînin adale qe vekberên nine yani adale Mamusta dayıke me beri her yeke 10,000 wanîne. vallahi Ayşe wa zahmete neyse. Yani diyamê wekî nihanîne yani. diyamê jî heft zarok hanîne ez silav dikim ji vera Em ji bo heme dayıka slava bişîne ve deme em tên destê heme dayıka. hemû dayîk xera dest ve radmisim ana yani piştavî ev ê heqa wanan em çawa em gotin estetik wana jî meze dikin dibêjin ez ne wekberê me ez dixwazim li xwe xweş binerim ez dixwazim xwedegişkim pişta wan tên ji me re em godarî dikin meze dikin konsultasyon dikin pişta wan yani Yani evna bi sporê naçe mamoste illa yani hewcê ameliyat tikijan astê de mesela ji Rast. heya kengî em dest bi ameliyatê bikin serî ameliyatê bidin. Pirsa baş bû teşekkür dikim ev piştê zarokî yek ne pir deform dibe ama zarok du sê çar ev adele nagire yani ev vücut
ez ava bêjim berê dayikatî adele heta pêçiya min heye pişta çar zarokatî adeleyê zik dibe ava zirav dibe. zirav dibe û yani Tenik dibe. heta biqete yani nagire yani yani kinga şîv doxe zikevan hemen derdikeve adaletine ki bigire yani Dibe adeli xwe em zehm bikin, sağlam bikin. Lomavi tercih nabin. Yani 4-5 pişti 4-5 zarokatî kinga adele nagire meriv nikare tercih bibe. Doxe û adele nagire zik jî Ew têrbûn ji ber wê pêk nayê mamoste. rastî Cana hinjin dibêjin em dixwin jî em têr nabin. adaletine ise mide fena balona yani. Kinga şiv dikeve mina balon kare mezin dibe. Adele heye adele digre. Adaletine besi mezin dibe û ter nabin. Ter nabin kilo digirin zik peyda dibe. Xwe berdide Yani xwarê. hemû bers yekê Hemû bi heve girê dayîne. avaya yani. Ê baş. Yani piştavan ana tên ama gerem tişkî otomatik neviye. Gerem mezekin ki heye çavaya yani gere piştevî ne cerrahiyek, psporeyek. Sporê belki bipirsin yani kararê zû Zû nedin. Bila peşê ew bixwe hewl bidin, paşê jî biryarê bidin. Ve demê müzîkekê guhdarî kin paşê em dîsa berdewam kin. Bila pervên jî wisa estêtîka stûdyoya me bike. Em te guhdarî kin kerem bike. Dilimin adili berxi sevdalı gel yar o serimin o dilimin adili berxi sevdalı gel yar o serimin o ay lolo dilo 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 tevlolo dilo dilimin o ay lolo dilo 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 tevlolo dilo dilimin o Abin akıp toprağa merhek dilimin kediye geçarında abin akıp toprağa merhek dilimin kediye kurgirinde ay lolo dilo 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 tevlolo dilo dilimin o ay lolo dilo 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 tevlolo dilo dilimin o Hoş dengete her dinlevi malata ava. Ve mamosten bu ara berdewam bikin. Doktor Mehmet Özdemir. Mamoste dixwazim dikim bahsa şewatan bikin. Mixabin li aliye me jî pir çêdibin. Yani gelek caran jî em dibîsin. Müdaxaleya lezgîn ya zû çi qasî giring e û di şewatan de estetik çi qasî giring e. Wê nabipirsin mamoste. Rast e li
علی ما پر شوات چه دبن از 5 سال نیوال آمده خبتیم لورا ناوندا شوات هبو لورا جی نزی سالی که مام جالی راستی گلک شوات دهاتن یعنی ام ne baldarın gelo. yani جبر چه شوات علی ما پر چه دبن زاروک پرن Tanur hene laliyeme. تنور هنه Rast. Sobe پنیر beri چه hebun. دیکن پنیر چه دیکن شیر دیکلینن زاروک لدورا آگر دلیزن کevin ناف شیر ده ناف آوی ده و ایتا گوتی صوبه هنه ناوا مالی ده آنجی تل جیرانن جارنا ناف گندار درباز دبن ناف ارداران درباز دبن شوات جیران جی پرچه ده بون یا تاثیر شوات حقیقتا جی زیده هم وقتی نوت شوت لاشی و پر شوت اشیاء چیز به و هم جی دمن شونده ده هک زو و قنچ نوع تداوی کردن گر تداوی به ihmal کردن دما پیش ده سالن شونده گلک دفورمیت لاش نواده چیده بین شوپن شوات دمینن به حرکت انده پسکرک چیده بین و چقاسی شونده بین تداوی کنجی وی اول چنابه Çıkaz zu tedavi bebe betir em bejin karın avay ki baş çebenim tamam. بله راسته چما شوات نو چه بو هی شوات تک پچوک به بیجن تنه دسته و انجه پی و تلیه و شوتین هم بلا پیشی بن آوه بگیرن Ava cem. نزی 10 دقیقه نه گرم نه جمدی شو تاثیر شوات گلک وی چاخی ونده دبه لگو تاثیر شوات نه چو هجی گازن نوان دوام کردن پمپموک چه بون سور بو ورمی آنجه گو شواتک مازن و جارنا شوات پرمزن چه دبن زارot kevin naf sitla şirde çadan servadan derece kevin naf xwarne de anje ceyran digire şavi çahi devene sekenin cehde bibin are bibin doktor le deve jibini tişten mina avbacane anje macuna dina pakışkirine Mast. mast Em bana dedik her. tişte olsa gerek jibini cih şavti ve neynin ev şua tfeydavana ki şavati le dibe serdem jibo enfeksiyonu و tedavi خرا دیگه درنگتر دیگه و یادی جی فکرک شاشتین av ملت هیا چما جیران واندگره جه شاوتی آخه پیدتکن دقیقا تیسیرا جیران اوی هره لیفتشتک شاشه جیران آخش جیرانش لاش در ناخه لیدبه سردم جبوی التهابی شوات هیچی خرابتر دیگه Mikroba betir de ne tamam. بله Yani drevşe usada mesela hemal mali em belezgin çibekin tişteki kuan bikin heye haya em bigihine doktor haya doktor yani و این گویی گو شواتک پیچوک به ناویده بگیرن 5 دقیقه 10 دقیقه شخو تاثیر شوات گلک جارا دچه حتی سادی اشتی سادی نوت دچه و شواتک پیچوک به و شواتک مازن بهش بوزیم de denin ser ev rast tamam. بوزجی نباشه بوزجی شواتک Buz şevat denedik. شواتک دی چیت یعنی و تاثیر گرمه وندانا که اوجی سرده شواتک دی چیت Evet, nasakne yani ve peliyat serimin men çay içedik ama men ava gerim ser deste kadar mukabil hat serime hamiyan le men buz dani serqet ne çuvak ve got e mali hamiya got buz de ne tiştek nabe ne çu تنه بناوی بگیرن مزلقی وکن 10 دقیقه او bes yani او بس او yani gelek jara destemiş şavte binave de girin ya rasti hatta na tusa şavatek nema yani ema jin beter ez bartım damam xarna çedik tişta çedik piçeki beter tişte sa yağdı peki ma nizam ava gerim ma derece edi malimine اوقات جاني ماجي نايشي نفسه ام بيجن ve başa mamusta ve de estetika ve vecejwe bepirsin yani evnal mali de ma hat serime tişte lezginem bikin em çun doktor meseril doktor da dişavati de
cana şevatin mezin çê dibin bi rastî hewcê ew çêrim belkî werê guherandin yan jî estetik werê kirin wek got yani hûn tedaviyeke çawa dikin. Rast e. Ev piştî şevandin berê de em meze bikin fonksiyonel. Yani ev organê çi heye se dest ya da Êdî ku derbe. eklem ku derbese em dixwazin ev bişuxile. Em diçe be navê kontraktöre em wana vedikin em dixwazin ev organ kîja şevatê bûn bira bişuxile veka berê. Piştavî estetik em meze dikin. Çünkü fonksiyon nebeze estetik baş bejî ter nabed. Rast e. Ez dixwazim tenûrê jî tişkî bêjim em yayın kîş çêkirin tenûrê serhadê bi ne erdê de ye. Rast e. Loma vî şevetandinê tenûr serhadê pir bêtir e. Yani Dijwartirin jî newsa çünkü serserkî dikevine tenûr em zanî gundê de zor bilindin rast e. Aliye Merdînê Diyarbekirê ser erdêne ser serhatê bin erdêne. zarok dikevin yani meriv jî dikevin karin. Yani ez dixwazim ev ya jî bêjim Wekî hişyarî newsa. em araştırma jî em çêkirin Doktor Mehmet. Rastım Ha ve servî xebat kiriye. Zerbî xebat em araştırma jî çêkirin. Serhedê Bilîsê Wanê Colemergê hava pir sar e ji bo tenûr zû bisincire binê erdê de tenûra çê dikin. Lê çema jinî xwe tewînin û nan tenûrê ve bikin carna bi şaştî kevin hindurê tenûrê Rî de. wî jî dişefte. Anca carna zarok dora tenûrê lezin kevin hindur de. Şevatê pir mezin de pir dijwar. Şevatê Amedê ve tenûr bimana yani dest dişefte herhalde yani. Ama şevatê serhat yani Rast şu rüye insana. Rüye insan, bedena insana. Bedena insan. Newsa ew dikin. Başa ma mustahenekî me bahsa beşa ji ber ku bêtir aliyê dayîkê estetika dayîk bûne ji we bipirsim. Yani ji bo dema ku kesekî serîl we da tenê zikê xwe ji bo wê serî ledin an pêsîran jî hûn çê dikin. Yani mezinbûnan piçûkbûna pêsîrat em bêjin çi qasî daxwaz heye talep çi qasî? Talep pir çê dibe loma medyayê civakê sosyal medya. Her ro pir çê dibin. Meze dikin baş bûye, rind bûye, çê bûye. Ev ya mîna örnek çê dibin û tên yani roj be roj zêde dibe. Navgel de belav dibe lewra heyan hat tiştekî wisa zêde tune bû newsa. Zêde tune bû. Yani dema digotin estetik tenê poz da hat bîra insana. Anha poz jî nû ye. Poz jî 20 sal paşê berê tune bû. Ana yani anha piranî dema dibêjin estetik ew tê bîra insana an jî rû rakirin tê me wêna jî ji we bipirsin. Ji ber wê em got ji bo dayîka tabii tenduristî girîngtir e. Em bêjin we pêsîr çêkirin we biçûk kir an jî we mezin kir. Carekê dîkare şîr bide zarokê xwe ew tesîreke çawa dike. Rast e. Pêsîrê pir mezin şuxa nikarin şîr bidin. Ev teng dibin. Kinga em pêsîr biçûk dikin. Net hatta 19 karin şîr bidin. Sedunot. Hatta kinga em pêsîr mazin dikin. İmplant hene lomavî ev tesir nakin. Karin şîr bidin. Yani dîsa jî şîrêwan şîrêwan karin yani em implant binê ev pêsîr em danê dikin. Yani etki nakin. Mamoste yani Wezareta Tenduristî şaş nizanibim heke şaş bêjim rast bikin heya astekê mezin bêj singê wa ji xwe ew li dewletê jî çê dikin newsa çünkü ji bo tenduristiyê çê dikin yani ew em bêjin krîtera wê çi ye krîtera wî ev kinga pêsîr pir mezin e stîwan xwar dibe dibêjin herniation çê dibe ev loma wê nikarin rind bilind bibin. Vana karin ve devletê çekin ama devletê de li kûra plastikê pisporê heye karin çê bikin herin. Yani derfeteke wisa jî heye newsa dibên xwe ücret jî nadin yani ev
اره کریتراوی هی تا مزن زن راست، چقاسی مزن بوناوی نه سبک اون دولت بهتر تجی زانه تشکرین اونا ایده او دبی تندرستی یعنی جانت دلیل راستیه. عادیه ما پرانی افتشته و سا وقتی پرانیه. عیب تنزانی جن فدیده کن یا جی زلام دبیجن فلان کس بیجی خانم آوی و سا کریه پروانا و سا آوای کی başına نه nerinde راسته وستی وان خارد به ev tendürüstiye yani نکارن بمشن ده کینگا پرمزنه گره buçuk بکن کی yani normal Garbe jiyana xo berdewam bigene و سما راست. مست ev tesiri li jiyana jit gele ura tabii ne başa ve de mes beri xo bide modi sema must ve bistik beri bahsa poze kir es xwazman bahsa ameliyatı ve jî bikin lewra hertim em dibêjin ne estetik et ve got tendürüstiye jî cana goşt mezin dibe nikarin nefese bistinin yani estetika bevli da em bêjin müdahaleya bevli çawa çê dibe û dibe kîja astedem serî li we bidin وای و گویی هنر کس شو نکارن نفسی بدن بستینن و جارنا دربه کل پوزی خو دستینن پوز خورده به شکلی خراب ده اونا جبو فونکسیونک باشتر سری مددن لگل جارنا جیتن به جخوا پسکریک من به نفس رهنه شکلی خرابه هرم عملیات بن استتیک جیب لحنه که رنتر به با اوستا گلک جارم پورت شد یعنی هم نفس هم راز دکن و هم جی هم استتیک در رنتر چه دکن جخوا yani پوزه هرمامه مزنن yani o هزاروکتاهی گلی کس دربا دستینن yani pozisyon da deformite hene اوناش boyu estetika poza sevilmedin bağlabi em vekiri çetin poza ameliyata poza levra nezike 3-4 milimetre tecrübelen avçam emradikin ام دستی خواه پر نادن چرم ام چرم در ناخن کرکروک بند چرم ده هیا و هستو هیا او هستو جارک ده شکل ام دادن هستو کرکروک ام پچوک دیکن نفسی ده پروبلم هبه ام نفسی بدکن جارنا کنکی پوزی و یک مزنه یک پچوکه ام وانا وی هفدو لیدیکن پیواژه که چه چند پیشت عملیات چند مشون داره حتی به مامسته یعنی چند روزا پیشت کاری هری سر ایشی خو حیات خو بردوام راستی گلیک نخواش پیشتی هفتی که چند سر کارش خو عملیات 2 ساعت و نیوه و شبه گیده من نخواش خانه روزایی تن تابرجی کرن و باند داتین سر پانسومان دمن هندرده اوناجی هفتی که شون داته درخستن او وارما زیده شیناتیا زیده پشتی هفته که او کم ده به اجبر وسا گله کس پشتی هفته که 10 روزا دچن سر کار ل انجام رینوپلاستی جهر نایدیتن یعنی دوی به صبر بکن انجام جبوی انجام دوی دسته محابسگن جان حتی سال که جی اوارم ناچه یعنی دبیجن اولور اورم بون دوی حیات 4 ماهی ancak dağıt kebe nasıl? بله جارنا عملیات هم دکن هفته که شون دتین به رن چینه و ما آورته بخن عملیات ده جاری دی عملیات بکن وصلنا به ل اونا نه انجام داوی او ورمه دوی صبر کن فکرن yani ceda ne bizim baş çene bu ya xarabuye haya hineki sabır ji lazım ejvan işare he başa mamustes çent bir saber devam bikim temaşavane mecmere çent bir şandene az mamusteye me bipirsim ruken xanım dibêje mamoste ji bo zikez bêjim ew me got ya hûn ji bo dayika çêdikin piştî 4 zarokan dibêje wê de me demama çekire careke dî zarok çê dibin yana û di seansekê de wê bes bê yan çend cara ameliyat hewce عملیاتا ام بيجين وقتی اون ذکر راستکن از او سابجم پشتی 4 زاروکان دبیجه ام چه بکن باشه یا نه او جاره که ده یا چند عملیات لازمش بره اگه زاروک پشت عملیات چنکن جی کارن جار که ده خلاص بکن اما پلان زاروک هبسه ام دبن بسکنن پشت کینگا قدیه وک جاره ممکن yani yani pişti ameliyat ne mazarok çedibin
An? İşte ameliyatı zarok kinga çedibe ev adalet disa vedibe. Ha dise dibe yani Disa dise be zarok dibe. çedibe lejber kucara ke diye estetik para dibe. Ji bo navî em dibêjin kinga bin xelas kirin zarokatî gotin. O ne zaroka çedik edi bese. Ama kurmanca me nizanim. Kinga dibêje bese Ez bim kurmaj nabêjim bese mamoste nefsa. Heta şu an te zarokan çedikin. Başa zaroke Qarabağıl em jî dih zarokin. Wala her yekî ciyekî mamoste. Ji berî xweş em bêjin. Başa ji bo Mehmet Hoca jî pirsekatiye Seher Hanım şandiye dibêje ji Mehmet Hoca vêna bipirsin ser çawa me bipirsin. Dibêje alî kalçayan çawa dikarin werin rakirin gav û pêvajoya wê çawayê çend meha berdewam dike ev yek gotiye. Yani belki nikarbin rast bersin qenem bahsa pêvajoya wê bikin çend meha hewce dike. Yani estetika kalça anca kemak anca Türkiye popote jere gotin de cürene. Yek cürek je evin pişti kilo dedin. Yani 20 kilo, 8 kilo, hencene 5 kilo dedin. An bir şekilde spor, diyeti, anca bir şekilde ameliyat kilo dedin. Ona kama xevan dat halin, ten xwar. Ona uçağı em be ameliyatı cerme zede. Ev ji wek tenduristî yani ne kuj bo bejnava. xweşik bûnê ne wisa em bêjin. Yani Xweşik tenduristî bûnê em de. Ona tenduristi û xweşbûn ona Behevre. behevre yani carna Monika ve şevdu bu vakati nerasti. Uçağı cerme zede bejnava da em jedikin em Rast. kemaxe heldedin. Ya dijî na pir popülere jed bejin BBL yani Popoya Brezilya. Fasalê dawî de li Tirkiye pir popüler bûye. İro mijara me estetik em bahsa wan tişta Ji bikin. bo dewletê ji derve tên gelek jî çêdikin. Ewna jî ew dohine wextê em makeover çêtin yani estetika dayîkbûnê. Ew dohine zêde em ji zikê wa ji bejna derdixin. Şûna wî dohnî bavêjin em dixin keman xewa de carek dî şiklî didin. em duhun navêjin. Em Em dîsa tiştekî acib ne wisa. duhun û rûn em dîsa didin perbek. Baş pirsek dibe pirsin paşa müzike guhdarîkin. Merhaba gotes 5 salî me mamoste 6 zarokê min hene. Di çengê me de dibêje êdî wisa çerm da ketiye. Piştî ameliyatê çi qas meha şûnde wê rast bibe û Asmîn xanim şandiye hûn karin ek behsa wî jî bikin. İşte ameliyatı hatta dime kare rast be. Piştî du meha êdî wê rahat bibe. Rahat be. Ama işte mehe rahat be em dibêjin dime şu loma yani Ji bo rahattir ji û bo baştir hemû enfeksiyonê. enfeksiyonê kare bimeşe, kare spor çeke, kare zaruka xwe koya xwe bigire. Yani ez karim bêjim dime Yani dime Xulasa. hewcene ne wisa yani pêvajoyeke nezî du meha ye Musa biş. dime xelas beş. Başa wê demê em ji Pervîn müzîkeke guhdarîkin paşê jî em berdewam bikin. درد راموزانه عقل و سودا
خروشه جی درد راموسانه عقل و sevda بفروشه Denge terli deneye başlama mustafa demeyen bejin estetik algı ango otoplasti pijam perskrekan rastki. Seyga gu ya heri zede te çekirin. Ev kesin guhe wa bel ve viyavay eve yani sadi heşti eve ev naji zaroktahi vere çetirin encamı gelek baştırın. Divê derdora 5-6 salî bê ameliyatkirin hê pêşiya dest di pistanê nekirin bê çêkirin çêtir e. Ji ber ku zarok çama dest di pistanê dikin û problemek guhên wan re hebe hevalên wa pir henekê xwe wa dikin ewna psîkolojiya wa hinekê tesîr ser dike ji ber wisa em dibêjin derdora 5-6 salî çêtir e û hem jî wî çaxî ev kirkiroka guhê wa ewna hê nerme çama em şekil didinê ewna encamê gelek baştir dibînin. Lê sîno ji bo temer tune 30 salî 40 salî jî em karin ameliyat bikin lê wî çaxî ew kirkirok hişk dibe û em şekil dibin nêjî carna nêzî Tam bi dilê we nabe yani. yani şekil distêne lê nêzîkê ji sadî 20 nexweşa dîsa ew kirkirok wey berê lêtê yani vedibe encamê qasiyê zaroktayî nebaşin. Yani perskrek de bîstinê de çê dibe yani tesîreke bîstinê dibe yani. Na em qet destê xwe nan ne qenala guha. Tenê yani wek şekil. Tenê ev şeklê guh em destê xwe dine û hin kes guhê wa zikma wextê xwedê dikin guhê wa tune û jê re bi zimanê tibê de bê mikro şiya ewna guhê wa an pir biçûkin an jê tinin an jê qismek jê heye ewna ji nû de guh ji ware em çê dikin ji peresû wan em kirkirok derdixin em şekil dinê em çem ser wê wara dikin û datînin wir de beğlebe di seanan jî sê seans hewce dikin em guhê tune jî aynî weyî aliyê dilê dikin. Guhekî nû jî yani çê dikin em bêjin ji parsuya û ji çermê rûyê wan. Belê xwe plastîk ev yani tiştekî ji nû de çêkirin, ji nû de avakirin, ji nû de şekilkirin. Tabii ev jî derûniya insana jî baş dike û em bêjin bawayekî rehettir jiyana xwe berdewam dikin. Belê mamosteyê demêz bûye berdewam bikin. Ameliyata kozmetîkî yani piştî zayînê em bêjin de çi prosedûra dihewîne mamoste û ji bo kê guncava û kengî divê serîl vê werê dayîn? Piştê daykatî dibêjin ya da ameliyata kozmetik hemû? Heme bigiştî yani. Ameliyata kozmetik Prosedûreke çawa hewce yani bu sabiş. Piştê em dixwazin meriv kînga karar xwe dan yani neteverin yani ki çi em dikin em nikarin berî bikin. Yani kararı tabii kararı ev pir mühim e yani gere servi bisekinin piştavi gara em gere çekin. Zarokbunî belki Doktor Mehmet Kot goy heye pos heye şuxa kompleks dikin hem her car eviya hayal evi çerikin dibêjin ez mazim bim ev ameliyat çekim. Belki problem pozun ne, belki goyun ne, belki problemi dine. Yani gere servi bisekinin yani çi ev problemi. Yani peşi bila perskrek zanibim problemi zanibim paşeci bir yara xwe teqez bidin. Psikolojik yani yani belki yani tişki ev uşkanı ne, belki pozevan ne pir xoşik ya da xarabe. Yani sebebi bir şey gerem evya servi bisekinin. Sebebi من چما دخوازم یا پوز کی هیا راسته یعنی پوز خوارن مزنن یعنی مزه دکن یعنی وند بیشن چه بسه باشه پوز چیه یعنی ام بیشن چما عملیات به از شو خد پرسم یعنی وقت بره آنی گره زانبن
loma çi dikin ameliyat. Yani dibes hem bir yara xo taqız bidin, paşe ne bijnes poşman bu ki bereke, ew nabeş xo. Rast em nikarim veka bere çekin yani. Rast. Yani Peki ma müstecaliye deruniye ve vajı baskır ya. Yani brasti canat tiştek tine çend heval dibejin ya ola filan derata ne başa ne zanım işte çavete ne xoşa bevlata ne xoşa levata ne xoşa yani jî em bejin perskrek heye ew edi vek deruni em demal ayne denirin rasti jî leva min teneke yani jî çe ez uşkayna binirim, ez bejim uşka de tiş ez uşka binirim. Ama yani ev çıka mühime, çıka rahatsızlık ya. Yani çav heye yani ema bejin ama en deruni jî girin geliver newsa. Rastiye. Yani dibem Bele, heyji bak bele. deruni yaxoji hebin. Evet demem ya nav geldi her izlede botoksji bipirsin. Tamaşavanı ma persişandın az wana bipirsin. Botoks çiye mamuste yani tamam rasta ma xoşik diki wa qermiçon ka rast keli. Aliye tenduristi çıqasi başa lewra ve adele qas mamuste bistik beri got ve qas zike ma adele ma baş bin. Em bidest xovan adeleyan xarab dikin. Yani hem tenduristi avaj merebejin hem ji aliye ve estetik ej merebej. Yani asli botoks zude tezanin net iştek nüve. Ne nüye lep pir berbelave. Xwezayê de jî botoks heye nava carna go xwarin xirab be navde botulinum toksin aslên botoks botulinum toksine navde botulinum toksin çêdibe û ewna ihtimal heye mirovan carna jî helî bike lê ji aliyê tibê de ilaceke dermaneke tekiliya sinêr û adele yani Fecdir. Tirkiye qas şêre dibêjin tekiliya wa qut dike bloqe dike wî çaxî Fecdir. adele rahat dibin felç dibin û Ne makarın hareket kın. neyma karin hareket kin ew mesela nörolog carna botoks etişolin ev kesên adelên wa spastik nikarin mesela Vekin. sukra û saya nikarin vekin destê xwe nikarin vekin piyê wa de problem hene nörolog dişolînin an jê carna doktorên çava ji bo blefarospazm şolînin çavê wa de spazm heye ji aliyê fonksiyonel de dibêjim û genel cerrah jî ji bo midê carna dişolînin ev kesê nikarin xwe bigirin pir xwarinê dixwin botoksê li mîda we dixin hingê îştiha we kêm dibe li ji aliyê estetîkê jî em ji bo qirmiçoka dişolînin çema ev adeleyên bin çem de rahat dibin ew qirmiçok jî wenda dibin û carna ji bo xwehdandanê jî pir tesîra pir ev kesên bin çengê wa de an nava destê wa navê piyê wa pir xwe didin em botoksê çê dikin Cana ji bo dirana jî newsa çêdikin dibêjin kesê Rast ku dirana rast xwe e. ser hevdû pir dijînin. kesên xew de dinanê xwe pir dijînin ev adeleyek heye em botoksê li wê adeleyê dixin adele rahat dibe û gazinê we kêm dibin carna tamamen diçin lê tesîra wê heye tesîra wê ne heta Heta çend mahacareke newsa. şeş ma heta 12 ma min bêjin lê gora kesa tê guhertin yani hin kesên got qirmiçika pir kur bin ew na û cara ewil botoksê çê dikin wê çaxê tesîra we kêmtir e jî yani 5 me 4 me û lê heçî kes 3-4 ca çêkir be an jî qirmiçika we hindik bin heta salkê jî tesîra we heye. Lê em vê hişyariyê jî bêjin mamoste îro birastî we perwerdeyeke gelekî baştî tê di beşa xwe de jî hûn gelekî pêşketine lê li her derê êdî ev tê çêkirin yani mesela êkû şaşî çê dikin vê carê jî encamên xerab derdkevin tu nikarî vegerînî jî newsa mamoste. Yani divê serî teqez di pisporên baş bidin net çin wan dibêjin ya güzellik salonu bi Tirkî wan jê kul her derî vekirîne herkes dibêje ez pisporê vî xweşkayiyê me û ez karim çêkim birastî jî herkes dikare çêke yani tamam ev adele belki nas dikin lê şaşiyek nikarin paş te vegerîne. Rast e ji xwe va salonê xweşikayê qedexeye botoksê çêkin Lê çê dikin muhabe? Ona bi qaçax çêdikin gelek carna ilacên ruhsatê we tune bi şeklê qaçax hatin Tirkiye wana dişolin tesîrên we pir mezin ji aliyê tenduristiyê çêdibin carna hin kes stêncem me rûyê we felç bûyî an jî dengê we dernakeve ev girtokên çavê we venabin
اونا گلک تاثیر وای نخواستی چه دبن و اوسا چما بریاردان دوی بلا سریل پسپورکی بدن ام بیجن بدم از چند پیام بردوام بکم دایکا و سعادت خانم سلاف شاندنه گوتی سلاف والی دکم ام جی سلاف خوشوار دشینن ام تن دسته و ام تن دسته دایکا و جی هلبت مس دست پیک ده گوت شخوا دایک همه گرینگن لی پیام نشاندی ماموست مسابقه اون چیز مر پیام بشینه از هلبت بخوینم از بچند پیام بردوام بکم مرحبا ماموست گوتیه جبو بن چاوا شک dolgusu به ترکی گوتیه کردی آویجی داگرتنا رونایی هم بجنم چه بجنم نزانم چه قاسی زراراوی آنجی فیداوی هیا گوتیه تالوکی وی هنه اون کار هنه که بحث آویجی بکن ناوی Theatre of İngilizce Türkiye ışık dolgusu division. İşte sal derbas be hemura havcaya yani ne Emi hamim vere yedherin yani. hemu bibin roki. Ama kija rahatsız bir çedekin bana seri dedim. Yani division vek bere az avana bum az duhazım deste renda kija çedike hatta de pişte de dakika etkidike. Pişte de dakika ve distekine u hatta de sala derbası be. Yani talukaya gibi ku zirare bidi çap he antine mamus. Heye. ihtimale Yani kusa eğer liver sinir heye, damarı heye, hemu tişt heye. Yani spor kere çepke. Yani güzellik salonu kare yani korji çekirince yani örnek tabii yani lomavi gere spore ki hebese herkes becer sporum gere bepirsin sporiş ki keri diploma kur nişan beden yani bilane bizim arzane ev serumcek yusas ne havalı mı çekir baş bu amınci baş mı eve lotarya mazine yani kare jivaracı bike yani lomavi tabii lomavi spor gere ışık dolgusu rent çedike baş kija çedike pişti dey dakika etkidike o hatta da sala yani tişki başı yani deste başıdan İnşallah bejim bebe feyda mamusta jinisebine jora pirsekatiye de beje jinisebine rutin da şandiye le salonu xoşkayı mamusta de beje tedaviyen skare hene ez başına zanım ji çi yarast gelo evrastın ne rastın şu ma despeke de jigot le salonu xoşkayı gelekem tercih nakin de beje mamusta kare servet işteki beş tedavi skare cur be curun yani şikle skare mühime bu yani skar şopa ameliyatı be o gofre be ve çahi lazer peşinlerdekin cinsi lazer yani karbondioksit dayısla he carna hipertrofik skar hem jered bejin tabi yani ev şopen ameliyatı anca şope brinan zedetir normal mazın dibin üç ahi ilaç enjekte edekin evnaci cihevane güzellik salonine diverin nahoşkhane cem prespore çerm anje plastike mezenin ka psikrekçe gorave tedavi tekirin yani sıkar hemine yakın yani. Yani vaki her timam dibêjin serî teqez li pispora bidin. Merhaba mamoste Ahmet Bekşandiye dibêje zarok emre tiliyê wî bihevvene gelo çend salî de em ameliyat bikin baş e. Tilî yani perde parmak da bejin Tirkiye ne çet bejin sindak peçi hem de bejin peçi her hereme de göre hem ji tilî de bejin peçi yan gotili Ahmet de bejin peçi peçi bihevvene em bejin ve deme de beje çend salî de em ameliyat bikin baş gere em zanım kija peçiye yani eve mühime ama işte 4 salî 5 salî rende em çekin yani kinga hatta de salî em çedikin peçi şeklavan turavan heye em gere zanım kija işte de sala karın herin spor plastiki bepirsin kinga havcı ameliyatı ama gere dereng bese kanı başı fonksiyon nagre lomavi gere vakte da çekin
Yani nişani doktor bakın. Evet, Nişan para doktor beji. pişte Le 2 sal şunde ne? hatta 2 sala yani kinga xwedî bû sporê plastik cerrahî tune bese yani karin hatta 2 sala herin cem sporê plastik cerrahî î bêjin kinga karin vekin ama dereng bibana bibese yani fonksiyona wî nagire hatta Yani bere. devê em bêjin wekî teşîsa zû ev jî zû Rast benim mamoste. rast Cana jî wekî cêwiye bi hev ve çêdibin mamoste dur da jî hûn dikarin tiştekî bikin yani tedaviya wê jî heye. tedavî jî Cewê peve. Yani dur da estetik an em bêjin fonksiyonel dur tedaviyeke çawa bekti. Ya o mejarek pek tekle ve carna Evet, pek. sterewa peveye Hı hı. ona Tabii, ona da beydi tiştekidin. beyin cerrahi bir keviye carna monika jeve jiveke yani. Rast. E, Yani em bêjin ew napıce ki li gor kaşku derê ve behevenen wisa êdî beş diguherî em dikarin wisa bêjin. rast ona. Ê baş demên pirsa berdewam bikin mamoste merheba ji Mehmet Xoca re gotiye aşiya ciwaniyê divê werê kirin an nager werê kirin sûdên wê çi ne gotiye. Aşağı civani şuaj boy civani hoştayı tegirin ev ne şartek yani. Li gora daxwaza te çekirin. Yani em Evna bêjin tesîreke çawa. Asli cinseki mezoterapi, mezoterapi çine ji bo çerm bênû kirin xweşiktir bibe çend dermanan em li çerm dixin. Evna tev jê re tên mezoterapi gotin mezoterapi yani somon dena heye, aşya civanti heye, cinsin dijî hene. Yek jî wa jî Aşiya ciwaniyê. aşiye evna ji bona tesîra wê divê herî kêm 3-4 cara bêkirin. Navberê de jî mehek hebe. Û çaxî encamek baştir tê dîtin. Lê tenê seansek tesîra wê kêm e. Peki mamoste em vê jî merak dikine ji we bipirsim yani her tim dedî doktor dibêjin hûn çi dixwin laşê we yan jî em bêjin hûn ewin em ji derve ve qas müdaxale li çermê xwe dikin bi taybetî ji bo wekî aşiya ciwaniyê wekî dibêjin Parîsî şiltî nizanim gelek cur bi cur tişt hene em bi rastî tesîra ji derve ew qasî tesîreke baş li çermê me dike an em xwarin û vexwarinê xwe baldar bin em hê jî çi bimînin baş dibe. xwarin me rast e em çi dixwin em evin yani Nefse wisa tê gotin he. rastî ev navê xwarin me de zatî hemû tişt heye yani xwarin rind bibese em cigara nekşinin se yani em xwarin me dibêjin şînatî wat ev Wekî sebze em. sebze û şînatî û xwarinê goşt hemû goşt e ev masî jî ev dinê jî hemû bi hev rase yani xwarinê me cildê me tamamen etki dike yani ev ya rast e. Ama dervada em çi didin Parisî şiltî ev Nizam preparat altan iğne dibêjin, PRP dibêjin yani em gelek tiş cur bi cur tedavi hene rast e. û em jin hemiya diceribînin. Ez karim bêjim nîvê wî ez jî nizanim çünkü her ro no Tiştekî nû derdikeve. derkeve ev navê wî dibêjin marketing ev tişt heye em zanin em her ro dixebtin ama navê degişt dikin ew dibêjin û nîv marketing û tişkî nû ye tişkî baş ye Tişkî rind Dê naverok hemane ne wisa? ava dikin yani loma wî her ro tişkî nû em jî dealimînin ya em jî hemû nizanin ama ez karim bêjim nivê wî ji bona marketingê dibêjim. Ne wisa yani ew müdaxaleyê ji derveyê ser çerm rastî jî cana em dikin jî ti fêdawê em nabînin ne wisa yani ew qasî jî na em xwarin vexwarina xwe baldar bin ez bar dikme tesîr ji hindir û vewere. Yani sadî heştê spor, diyete, parêzin û ev tiştê em dikin yani mezoterapi ona jî wekî piştgiriyê.
tav jî destek pir yani. tav pir mühim e. Tav me meşhur e zaten. Zaten. Ezame edeme yani. Lê dîsa jî vîtamîna M D her tim kême mamoste. Ew qasî tava Tirkiye heye lê diçe doktor herkes dibêje vîtamîna D kême. Mixabin tava me ez bardikim tesîra wê ne baş e qeyûsa xuyaye. Ez bi pirsekê dî berdewam bikim paşê belkî em stranekê guhdar bikin. Ji bo ciwankirina çene, poz, an jî rû, rêbazên herî bijarite çine melik pirsiye. Mêr jî jina bêtir pirsaj mir dişînin. Ez bardikim bala bêtir dikişîne. Ez ji pirsim mamoste. Doktor Mehmet evi pir alîkarê wî ev alan çedike. Vê demê ji pirsim. Pırs tam fêm neke çi pırsê? Dibêje ciwankirina em bêjin çene poz an jî rû gotiye rêbazên herî baş kîjanin yani hem ji bo poz gerçi we behsa poz kir lê an jî ji bo zeniyê kîjan rêbaz baştir dibin. Tedî van demên dawî wisa zeniyê jî zirav dikin mamoste tiştê wisa jî derketine. Yani evna gora gazın de nexweşane. Bu poz de problem ev çaxî em poz ameliyat pêşniyar dikin. Ji bo çene ger çene şûn debe jêrem birin ortognatik cerrahî. Ew jî gora dereceya her çene pir şûn debe û çaxî divê ameliyatê bi rastkirin. Çena pêş de be pêş de were. Go hindik be û çaxî dolgu ancak filler em çê dikin. Ji bona coğlayne jî beğlebe hyaluronik asit filler heye em wê dadegirin. Ji bo ev xet baştir xuya bike. Yani ji bo xetê rû baştir bibin tedaviyên wisa jî hene. Belê belê. Wisa baş e mamoste. Mamoste dibêje piştî estetîkê keloîd çê dibe ew ji bo wê em karin çi bikin. Keloid ne pişte estetik e. Yani piştî operasyona. Pişte operasyonu ev tişkî jî genetik e. Ev le Afrikalî genetik Afrikalî em pir henin. Ama genetik me jî yani. Yani tam de çi mane mamoste? Pişte ameliyat ev cê birîn de grand be û heta pêçiyê min birîn gere hat bibe ama ser hatê de heta pêçiyê min doku çedibe. Ev ya keloîd e. Ev tedaviya wî gere heye, derzî heye, radyoterapi heye, pir tişt heye ama kinga meriv zanibe şu keloîd heye gere pir dikkatli be ameliyatê estetik ameliyatê hemû re. Zanibin jî piştê birîn ev heta pêçiyê min pêçiyên doku ser cildê de peyda dibe. Ev ya jî kinga em jê dikin dîsa derdikeve. Yani tişkî kolay nene em Tişek zahmet yani. zahmetê ki em xilas bin. Radyoterapi heye, derzî heye, tişt heye yani her ro tişkî nû jî derkeve lomavî ama ev ya î cara dinê jî heye hipertrofik skar bi hev de hemû karıştırmıştı ben yani. Hipertrofik skar jî kinga birîn hinkî mazin dibe hinkî. Ama keloîd tişkî goştê zêde pêveçe dibe. goştê zêde bin carekî bibînin bêjin ev ya keloîd e bin keloîd nasip bin keloîd tişkî pir giran e û serbirîn e. Hipertrofik skar jî serbirîn e ama keloîd mazin dibe dişe derve mazin dibe. Goyê jî derdikeve belkî bin dîtin car didu. İşte ev küpe danî dikin. Küpe jî mina birîne. Piercing jî küpe jî mina birîne. Ki ege merov keloîd genetik keloîd heye ana birîn dibe keloîd. Ev ya jî derdikeve. Ve demê yani eko ew tişt buwan re heye bila baldar bin zû bi zû küpe jî nadikin. guhar jî bê an tiştên din nekin guha. Rast. Ye baş e mamoste ve demê em pervîn guhdarî kin.
Rinde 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 rind rinde go Es hayrana beş nazir abim guhari begu Vere rinde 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 rind rinde go Es hayrana beş nazir abim guhari begu Gerez rinda xobrevidim Gerez kevama Kesek tu nejme şivo Evine hevo Gerez rinda xobrevidim Gerez kevama Kesek tu nejme şivo Evine hevo Vere rinde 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 Rind rinde go Es hayrana beş nazir abim Guhari begu Vere rinde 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 Rind rinde go Es hayrana beş nazir abim Zeri bestubo Saat خوش دنگه تهرل دنیبی حسین اونات شمر سلاف شاندنه گوتی از حوالی هم ماموست مهمت özdemir و ماموست براتم گوتی سلاف جوان را دشینم صحبته که گلی که خوشه امجی سلافی خوش جوان را دشینن دیسه پرسه که ما هیست خوازم جو ماموستی خوب بپرسم جبو بجن قپاقا چاوا پرسگریه دی بجه evne salın از نخوشی ملی فورس سپازمه ما سبب بین خوشی گلو چیه از بوتوکسیجی دیکم لی حوجه دیگه از قپاقا چاوی خواه عملیات بکم یا نه راستی بلر فور سپازم نبشامه لی ام بحثا عالی بوتوکسی بکنه اونا اما سکارم بحث عملیات گرتوگا چاوا بکم بلر فورون سپازم تشتک جدایه یعنی اونا گرتن و وکرینه ده پروپسکریکی وانا چیده بین düşüncem doktora çava ona carna botoks şey dikin carna ameliyat dikin ona bir yara vay ne yamaya bu xwazin karim yani divan demi davi de geleki ji bo em bejin girtoka çava vaki ve got ameliyat denkirin ya da bejin düşük göz kapağı bitir ki usate gotin evne ali estetik yani ali doktori çavayı ger meroni kar ve çave xwe tam veke Ujirete dibêje te gotin pitozis ona hangi fonksiyonel ew te doktor mezedeke rene problem çiye goravê wê min gotî carna te ameliyat kirin ameliyatê wê jî cur bi curin nejevin carna jî botoksê çiye dikin blefarospaz ji bo blefarospaz ne botoksê çin ji bo potozê bêhtir ameliyatê girin û lego ev çermê girtoka çav zêde be evna tiştek bi salan de çi dibe çema temenê mirov zêde dibe bir hêwa sis dibin çem hingî çe zêde dibe piştî noqtekî ew çem girtina çav de asteng dike astenga çê dike û çaxî serîlme didin ew çermê zêde em derdixin got bir hêwa jî daketin bir jî em radikin û çaxî çavê xwe baştir karin vekin ew kes carna ji bo çavê xwe karibin vekin her tim birê xwe radikin
او جی سر ایش چیت که گازن دیوای سر ایش جی کم دبن بهتر کارم باشتر ببینن جی خواندن یا جی تماشان تلویزیون حسانی شواره چی دبه و همچی جالی استاتیکش و چرم زیاده خلاص دبن جارنا دور عملیات ده نه تنه چرم او دهنه زیاده جی دهنه چاو اموجی در داخل جارنا باشه مامۆستا جو بپرسم ام لیپۆساکشن بپرسن ئانگۆڕاکردنا ڕوون ئەو ژی تێ مێراق گرنگgelekî operasyoneke çawaye û ev tedavî tam bikirî çi tê mamoste لیپۆساکشن کینگە ڕوون پەیدا دەبێ ئەوێ ڕوون نکارن بدن سپۆرێ یادا دیەتێ vê çaxê rûn em karin derxin ama bîrva nekin liposuction ne ameliyatê ji bona girantir e yani ji bona obezîtî nine ev ya ameliyatê kînga nikarin evê rûn bidin evê rûnê em karin bikişînin evê dinê em çê nakin tavsiye jî nakin meriv tê jem me dibêje ez dixwazim rûnê xwe teng bikim ya da derxim ama em vê çaxê em dibêjin body mass index em meze dikin çiqa rûn zêde ye eğer rûn pir zêde ye ve kitleyê xwe da em çê nakin tavsiye jî nakin ama piştî sporê piştî diyetê rûn heye qe nikarin bidin evê rûnê ber estiyê zikame ev ye pir fayda çêdibe yani çünkü cildê wan pirnenin cildê wan xeym dike liposuction evê qanûl heye qanûlê heta dirêj e heta 20-25 santimetre evê em hatta 3 milimetre em birîn danin û evê birînê em diçin û tên evê birîn pir ninin mazin inin evê baş e evê em plastik cerrahiyê birîn pir hes nakin em naxwazin îşê we xweşik bûne em naxwazin em birîn xuya bibe loma wî ez tavsiye dikim eva nixweşê ideal ez yani mesela nexweşê îdeal û dibêjin ya mamoste çend kîlo yan jî çi qasî em bêjin zikê wan mezin bûye li wir ew krîter çi ye dibêjin body mass index ev ya vücut kitle indeksi Türkiye em karin yani hesab bikin evê kilo û em bej navan metrekare cinsî ra em bölme dikin û kînga evê zêdê sî ye evê dibêjin obezîtî hatta 25 sî idealin 25 İngilizce dibêjin overweight yani hinkî Türkî jî belki yani kilo eyvan heye yani obez ninin ama yani normal jinnin yani evê hatta 25 sî evê hundirê evê pir ideale ideale nexweşin ideale em bêjin kîja dixwaze ameliyat biçe dibe zêdeyê sî ye em dibêjin kilo bidin piştevan dîseverin em mezekin em karin çekin ya da yani hayat çend emrî peyve divê em çê bikin mamoste mesela em bêjin insaneke çend salî karê were çêkê paşê piştî vê operasyonê dîse ew rûn çê dibe yan çê nabe gor vê navn kar neke agahî piştî ameliyatê çê dibe ama rûn evê derdixin ama diyet xwe dikkat nekin spor çê nekin tabii peyda dibe yani hatta berê nabe ama peyda dibe yani nayê mane we carekê çêkir û xelas dîse her tim divê em baldar bin xwezil ava bana nemisa xwezî sabane her kesî carekê de çê bikirane rast mamoste berdewam bikin bi çend peyamên din ez ê heyas peyama dibînim borin merheba gotiye ji Mehmet Xweca ez dipirsim bi dayîka me re gotiye kirêçlenme heye lê ev ne mijara me ye dîsa jî ez bipirsim ji bo vê navin karin wekî aliyê botoksê me gotiye ji bo dinana ji bo em bêjin çava ew jî bikêrte dibêje gero botoks tesîra wê li ser vê jî heye ji bo çoka wan karin tiştekî bêjin
Na tesira botoks ser kirecetine yani gel kabe onda kireç şeme. Yani evler yani de seril doktora ki ortopedi bedin. Avna jarna filmat kişinin meyzenin ka çi derece. Tabii evna da beydi beşeket. Belli jarna hyaluronik asit avcı çedik jarna berden. Cana perepe çedikin. Perepe çedikin belli belli. Lez bartık mı o tesir botoksa şu servana tene. Na tesira botoks ser kabo katine. Peki mamuste. Em bahsa dayık am bikin hene gidin. Dedi dayık mıhabın cana zilame ve cana derdi orada bejin de pişti vakti zarok çedi bitini kari kilo bide falan. Baveri ava buan dişki yani em bejin özgüven avan dişki. Pişti buan operasyonu kuundikin o aliye deruniye helbet baştı bi. Ona hoş şeveyi ku hayan hava çekirnen bejin aliye bu baveriye ve aliye bejin özgüven avan ve çava deruniye ava baş bu ye. Rast per örnek abi. Nuhaşımın hebu hat vane Amerika le hemşire bu Amerika'da. Hatta hat vane kinga az bum devlete. Ev kelam evi heye bir berimin naçe go kinga az için plajı ber ve ameliyatı az hatta 5 dakika dezevrin rebum male az ne khazubum kesmem bibinem. Ana dibêje ez naxwazim erim malê ez dervame ez özgüvenê min baş bû pir heye ne yek ne du ne sê tesir dikene olsa. te berê Yani elbette dema insan. rastî ama em gere tişkî otomatik nine em evviya em zanibin ve em dayık bûn adê em erin ameliyat na tişka ve qenine yani Her tişteki hesane ne olsa. na em gere Runekin, mezekin, ameliyat, işte do bere ameliyat hem muayene xo baş çekin. Belki yani uşka karın, heye nuhaşa uşka karın kilo beden, uşka karın zinde beden, beben cindi beben. Yani eve tişkinin eki embejin ben dayık bun adaya emerin ameliyat nanat katışkavan. Yani ne yani ku hema mezarok çekir xalas mezinkir ve em cedebkin. Ve her avaş pan baldarbin o deruniya xoji em baş bigirin ve zilam jip çeki baldarbin sa pir peyvana bijin xanım yoxora newsa. Em sa bijin devra destemeden nine em bijin. Ema mustazvena jwe pirsim. Van demin Davide pirdi bijin estetik gülüş ango kene xoşik az sa bijim. Linam millet şi geleki belabuya o gelek cin şaşitene kirin mamuste ki me bahsa botoks jikir. Jbo vena ne çebejin o devel tedaviye ke çawabi. Yani ev jbo herkesi hawje brasti. Avjbo herkesi ne avca estetik gülü şanjı jeret bejin Hollywood smile. Hollywood smile. Evna dinanan çedikin hacı kesen dinane ona rast. Wana dinan çeker. Spininin yani. Evet, dinan çeker, dinane nule dixin, spi çedikin, spi dikin, pakış dikin. Ya rastış bu herkesin ne havca bu kesek dinane başka sağlam bin, rind bin. Çima dinane ve biçerxinin o hende dinane nu biçinin icap nakeni işte gülsün. İyi başa mamustem spas dikin. Ez birayê Doktor Mehmet Şerif gotiya Juan re slava dişenim jivere mamuste slava dine sersera serçava ve deme pirsa xwe davî mamuste xwe bipirsim. Ji hekariye ji cola mergej mere slav jî şandin û pir şandiye dibêje bi dayîka me re kiloît heye mamuste ev 20 sale ew gelekî di êşe û dixwere gotiye gelo em tedaviyeke çawa bikin got. Rast e. Yani bistikbere jî we bahs kir. Keloid dixure, değişe, mazın dibe, buçuk nabe. Ev hipertrofik kije ez gotum. Ev buçuk dibe ama keloid mazın dibe, car becar. Ev derzi hene lomavi, ev dibejin steroid. Vana çedikin. Pişte steroid hevcana ki ege belki hem disa ameliyat çedikin ama hem dibejin. Hem ameliyat çekirin, ev ya disa peyda bebe ya da nabe. Radyoterapi jî heye wana heye ama ki eger mezine gere ser ki sporê plastik cerrahî bidin.
Mere inşallah beş şifaş hem İnşallah. kesire. Doktor Kadir Berat Oyur cerrahi estetik و پلاستیک از گلک سپاس که ما مستمع سرشان. و هم هاتن سرشان. داویا برنامه یا خو جبو آگاهی و دانمه ساعت آخش Ez uxazim bejim kinga nuxaj te cemme dibêje min xweşik bike ez viya kabul nakim. Yani meriv şixa xweşik e. Kinga vere cemme yani gerev ya zanibin. Yani em ne insanın bekin xweşik. Em karin yardımcı bibin. tendürüst Mer- diye bedin. Meriv eğer zanibe xweşik travi hindireviye tamamen. Yani piştavi em karin ali kabul. Tendür ve hoşik beğen bejin. İnşallah. Doktor Mehmet Özdemir evji cerrahi estetik و پلاستیک hem gelek spas kın ma mustama da wa jibو un hatin و jibو van آگاهی heja. Em ji gelek spas dikin ji bo yê mêvandariyê. Peyamem nede de xweşik mêzinin xwarina xwe, geremna xwe baş diqet bikin û çaxî wê hemû xweşik bibin. بله ایرو ما گفتم همه خوشک ببین جبو موزیسیانی خواهد همیان سپاس دکم جبو کدام نما یک بیک نابی و نابجم هفته که دیل سه همان ساعت دم میوانو مجارین جدا ملوی داره به نخواه باش بنیرون همه جو خوشکن ایشالله جیانا و هی خوشکتر به روزا خوش ببینی We're